Rojiya hanê bi rastî pir perîşaniye ji hêla însanê me yê ku meha Remezanê rojî digirin. Aborî her tişt ji sedî 200 300 zêde bûye. Ê ku xêr û xêrata dikin, yani hem pakêtê xwe kêm kirine, hem de ji hêla aborî da ku zêde vê şikandinê têda çêbiye, van însana nikarin zêde jî bidin. Sîstem û rêvebirtî û polîtîka vê iqtîdara şaş e yani. Van anî bi navê ola Îslamê tiştê ku dikin, tamamî li dijî ola Îslamê ye. Ê ku li der û dora wan e, hevparê wan e, ji wan re her îmkanî dide, ê ku ne di wê fikra wan da be, düşünca wan da be, ne hevkarê wan be, ji wan re jî her tişt qedexe û mehrûmê ji her tiştiye. Ê ku 150, ê ku 80, ê ku 40, ê ku di bisê ciya maaş apsîne, û eskerî û jet û memûr û îşçî û ê ku teqawud bûne emeklî jî rabe di 3 milyara 4 milyara pere bide wan. Ya hanê işte sebebê felaketê ev e yani. Yani Peygamber aleyhissalatu vesselam dibêje îmanê bi min nan ew kesê ku cîranê wî birçî be û ew jî îşî wî normal baş e, kare bikêre cîran were feqet bikêrina ji xwe ra nav ciyê xwe da di mala xwe da rihet dike, rihet rûdinê, rihet razê pê nayşe bikêre wî însanê ne dibê ev yanê îmanê bi me nanye. Yani timêzet ki kirinî van însanê ku dibêje em Müslüman li gora ola Îslamê em tev digerin û dînê me Îslam e, kirinî wan û em hedîsê Peygamber bidin berhev pir wahîme, pir dramatîke, pir şaşê dînê Îslamê ola Îslamê.